Ev der Parka Azadî ya li bajarê Qamişlo ye. Di vê parkê de festîvala havînê tê lidarxistin. Ev festîval di atmosfera şahî, kêfxweşî de derbas dibe. Bi hezaran kes bi dilşadî berê xwe didin parkê û demên xweş li wir derbas dikin. Lê belê dîsa tiştê ku tê jibîrkirin hawirdora xwe paqij hiştine. Gelek çop di hundir û derveyî parkê de belav bûye. Her çiqas karkerên paqijiyê hewl didin derdorê paqij bikin, li beramberî vî jî şînî nabin alîkar. Ev dîmen ne tenê bedewiya parkê xira dike, lê di heman demê de bandoreke neyînî li ser jîngeh û tenduristiyê jî dike. Parka Azadî cihê hemû welatiyan e. Em hemî li wir bêhna xwe didin û kêfxweş dibin. Ji bo vê pêdiviya em hemî bi hev re paqijiya wir biparêzin û bidin parastin. Bi hêviya di çalakî û festîvalên din de bi hestekî berpirsyar em tevbigerin û çopên xwe li pey xwe nehêlin. Paqijî berpirsyariya me hemûyan e. Bi hev re em dikarin hewirdoreke saxlem, paqij û bedew ji bo nifşê pêşerojê biparêzin.